Kî ye? Kê ev Colanî danî ser iqtîdarê? Ecaba Colanî miletê Sûrî temsîl dike? Eger go ne fen digo çi ev qetê ben e. Yanî îrada miletê Sûrî vana temsîl nake. Îja gava go ji xwe go hinek biyanî berpirsyarên biyanî ya dibêjin yala wele herin têkevin nav wezareta şerî wezareta çi halê çi giş çeteme telef du civiyan dibêjin nizanim ka were petrolê bidime û gazê bidime û nizanim çi petrola bavê wî ye kalê wî ye yanî ev erdê me ye em li ser erdê xwe ne. Ez dewlet im. Tu dewletê çi tu çi temsîltiya te yê dewletê heye? Tu çi temsîltiya te yê Sûriyê heye? Ew komîsyonê got te çêkirine giştik heşa pîrka min got kako kulingo kelbilmay. Her yekê bezê guhê bavê wî nizam ji kû derê anîne dikine ew general general. Ev hêja qîzê me ê fidakar Gulî Sorê qehreman wê bibe bin destê ew xwedî riya genî û xwe tije kêç û spî di serê wî de nizanim ji kû derê hatiye li wê derê ew ê bibe general li ser qîza min kes qebûl nake. Amerîka gotiye mesela federalî û ne federalî û navendî û ne navendî derdê miletê Sûriyê miletê Sûrî biryarê dide miletê Sûrî kî ye? Kê ev Colanî danî ser iqtîdarê? Ecaba Colanî miletê Sûrî temsîl dike? Eceb ew komîsyona ku ji dora xwe ji hevdû civandin ji eynî reng, ji eynî diyanet, ji eynî bêjin koka wan yek e ku hevdû civandine gotine ew jî wê tew qaşo yanî parleman çêkin. Eceb ew komîta wan Miletê Sûrî temsîl dike. Eger go ne fen e, digo çi ev qetê ben e. De ka eger bêjin bera em qebûl dikin, bera referandomek çêbibe, rêveberekî ji Bakur û Rojhilatî Sûrî ji bo em nebêjin Kurd, wek berêz Mezlûm Evdê ya jî bera heval Îlham Ehmed ya yekî din, Heta ji rêveberiya xweser bera têkevin hilbijartina ela miletê Sûrî gelekiyayê bide Colanî yayê bide nûnerên Qesed û rêveberiya xweser. Miletê Sûrî gelekê wî ne pê re ye yanî ev ev kesê ê ku ê cîhadîst û ew li hevdû civiyan wan bi reng zorê bi kar tînin qetl amê dijî miletê elewî dijî qetl am dijî miletê swêd anha anha dike dijî miletê xiristiyan keskî qebûl nake yanî îrada miletê Sûriye vana temsîl nake îja gava ku ji xwe ku hinek biyanî berpirsyarên biyanî ya dibêjin yala wele herin têkevin nav wezareta şerî wezareta çi halê çi giş çeteme telef du civiyane ewan digotin silah gerek qaşo giş silah teslîmî nizam wezaretê bibe ka vay em dibînin dibêjî îja wezareta nizanim bedwan bedyan bedwan yanî kesên koçerî erebî nizam çi ka ew çi ew silah ji ku tê Ew kê dayî wan? Ew ev ev silaha çima wê silahê Qesed dixwazin? Çima ew silahana ji ku derê tê? Yanî mere her kes zane û heta miletê sênî pêkhatiyên sinî gelekê wê ne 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 cîhadîst in, ne terorîst in. Lê ev mersela ku li ser bixwazin ku li ser rêveberiya xwe ser ya li ser Qesedê ku bixwazin ku wan bidin qebûlkirin bi şertê ku nayên qebûlkirin rêveberiya Qesed, rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî ew jî zanin di van destkeftiyên ku hatine bidestxistin bi xwîna şehîda ye, bi keda rojnamevana ye, bi keda siyasetmedara ye, bi keda hemû miletê me ye. Ew gava ku dibêjin nizanim ka were petrolê bidime û gazê bidime û nizanim çi petrola bavê wî ye kalê wî ye weke hunermendekî be digo petrol petrola te ye gaz gaza te ye û Dicle Firat ya te ye yanî ev erdê me ye em li ser erdê xwe ne û ew dixwaze wilo vê vê iqtîdara gişî têxe dest xwe û hûn jî ne tiştek ê min Ez dewlet im. Tu dewletê çi tu çi temsîltiya te yê dewletê heye? Tu çi temsîltiya te yê Sûriyê heye? Ew komîsyonê got te çêkirine giştik heşa pîrka min got kako kulingo kelbilmay. Her yekê bezê guhê bavê wî nizam ji kû derê anîne dikine ew general general. Ev hêja qîzê me ê fidakar. Gulî Sorê qehreman wê bibe bin destê ew xwedî riya genî û xwe tije kêç û spî di serê wî de nizanim ji kû derê hatiye li wê derê ew ê bibe general li ser qîza min kes qebûl nake. Yani ne qîzê me qebûl dikin, ne miletê me qebûl dikin, ne rêveberiya me qebûl dike. Gava dibêm ê me yani ne ille Kurd, Kurd û heme hevalbendên me û heme kesên demokrat. Ji xwe gotina demokratiyê nayê ser zimanê wan. Ew demokratî ji xwe dibînin gi gawirtiyek, kafirtiyek, gi nizanim çi û çîrokê cinna dibêjin û çîrok bîrokê nizanim hîn berî nav 1400 500 salî û qerwelk berwelka li hevdû siwar dikin. Ew dixwazin ew kesê ku ew danîne berjewendiya wan bi cî bînin. Bes em jî zarwê vî miletî ne, rêveberiya me yanî ji vî miletî derketiye, ji erdê rabûye, ne keskî hatiye wî aniye teyîn kiriye, bi ked û ew bi keda xwe bi xwîna şehîda ev destkeftiyên çêbûne bera kesek bawer neke ku wilo bi rehetî rehetî merê radestî van çetê ku hatine nizanim ji Uygur û nizanim çi çeçan û meçan û nizanim çi û temsîlçiya wan îcar dibên ev dewlet e ev dewlet e. Temam mezan em didin ber çavê xwe berjewendiyên hêzên navnetewî em dibêjin baş e ew ger ku qebûl dike kaka em hevdûr bikin. Ê em hevdûr çi bikin? Bi rengekî got bira şer nebe ê şer dibe. Xalek ewil ji li hevatinê peymana got çê bû ge şer bisekine li her derê şer nesekinî. Ge îrade hemû pêkhatiya bête qebûlkirin ku çi saziyê çê bibin tê dibin ê nabe. Hikûmeta got çi kir kesek tê pêkhatiyê berpirsyarê wan tê tune yê kesek nûnerê wan tê tune yê. Ew dixwaze bi rastî bi rastî ku hemû tiştî têxe bin destê xwe û vîya wî jî miletê me qebûl nake. Ana îja piştî ku mersela qetlîama ew ê kir, qetlîama li dijî pêkaniya elewî kir, hemen hemen qebûl dikir li hevanînê. Li hevanîna bes derewa fen û fûta, fen û fûta nabe. Fen û fûta nabe. Ana ji qetlîama Swêda kir, ew jî dîsê yanî miheqeq hûn ê bibînin wê dîsê belkî bibeze ka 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 em li hevdû bikin ji ew çavê xwe berdayî xêr û xêratê Bakur û Rojhilatî Sûrî çavê xwe berdayî got ji wî were ketî tam serê wî got qîz û xortê me wê jê re herin wê xwe têke xwe têxin bi destê wan çekta dibê na na yeko yeko werin tew ne hêza Qesed Bera wek hêz ku beşdarî wezaretê bibe. Na na bela ne ku tew rêveberî jî ku miletê ku ji herêma we be ya ku ji herêma we be jî lê em ê teyîn bikin. Her tiştî dixwaze yanî bi fen û fûta fen û fûta êdî rêveberiya miletê Kurd, rêveberiya çi leşkerî, çi siyasî, çi rêveberî Ne nayên xapandin bi van qerwelkên han û heger ku berjewendiyên miletê herêmê û miletên Sûrî hemî ji ber ku hemî bev girêdayê heger alozî li herêmek de derkeve alozî wê bên nav me jî. Em xwedî li Sûrî derdikevin berê berê xwedî li miletê xwe derdikevin li herêmê û li hevalbendê xwe derdikevin û Sûrî Sûrî ya me ye yani Sûrî ya me ye û paşeroj em em ê hêzek sereke bin wextê dibêm ya me ye ne ya Kurda bi tenê ya hemû kesên demokrat dixwazin ku paşerojek bi rûmet ji bo hemû zarwên Sûrî bi cî bînin. Mazal ku ev sînor li ser me hatiye kes dest nade sînora. Em jî ev paradigma me em dibên netewa demokrat her heme mafê heme pêkadiyan dide ber çavê xwe sinî wan jî lê kesê êgo qetlîama bik û ew bik û wilo hîç qebûl nabe û bera ti carî jî xewna nebînin ku wê qîz û xortê me wê têkevin bin destê wan. Mamoste xuya ye şerê li Sûriyê wê zû bi zû nesekine.